Eve bû çend meh Kurdistan tûşî êrîşê grûpên tendrewên daiş dibe, lê pêşmergeyên Kurdistanê wekû çiyayên Kurdistanê li pêşiya we rawestane, canê xwe arzanî pêşkêşî welatê xwe dikin. Ji nav wan pêşmergeyên Rojava, cengawerên Rojava, roja çarşemê rêkeftî heştê heyva yeka 2015 di xala pêşabûrê ya navdewletî de û bi amadebûna Zêdetir ji 15,000 mirov amadebûna Encûmena Niştîman ya Kurdî di bin çavdêriya nûnerê Hikûmeta Kurdistanê Seydayê Şewket Berbuharî cenazeyê wan derbasî Rojava bû, hate spartin serkirdeya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, sekreterê wê Siûd El Mele bi amadebûna kesûkarê wan. Dîrokî li tarîxa Kurdistanê tev de xwîna şehîdê me tev de tevlev dibe. Çi li Rojava, çi li Başûr, çi li çi li Rojhilat, çi li çiya. Ev e delîlê miletê me yek e û mafê me yek in û daxwazê me yek in û Kurdistan yek e. Tevgî parçebûna çêbûyî jî bes roj bi roj isbat dibe ku Kurdistan yek e û ev xwîna şehîda xwîna di ber Kurdistanê de hat dan ji bo rizgariya Kurdistanê û Şingalê û li Kobaniyê. Li meydanekî li gundê Şirikê rêwresmê rêzgirtina şehîda hate lidarxistin, Şewket Berbuharî mêraniya va cengewera anî ziman. Xwîşk û birayên nû ke em bînîn, ev xelkê me yê hêjayê niha em bînîn ku hatîne pêşwaziya evan çar qehremana, evan çar şehîda. Bi rastî handanek e bo me, hesteka geleka bilind e li def me peyda bû ku em bînîn ku xelkê me yê Rojava vê ruhiyetê, vê germatiyê, vê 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 hesta bilind a netewatî ku pêşwaziya şehîdên xwe diketin. Çunke zan ev şehîd de jî ew in yê ku xwe gorî axa Kurdistanê kiriye. We me gelek ca gotiye em bêjin jî yanî xelkek hemî ji her çar parçe şahid in bo Kurdistana Rojava ka çend qehremanî û çend însanên jêhatî lê hebûyne. Baştirîn nimûne jî Şorişa Eylûlê Zozik û Hundirîn her du şahid in ku şahideyê bo bo xelkê me yê Kurdistana Rojava din ka çend qehremanî jê çêbûyne. Ji wir rêxistina partî û xelkên deverê şehîdê xwe bi rê xistin, hin li gundê Tilxenzîr, Girziyaretê Çolê, Dêrûna Qulinga, bajarê Hesekê û kesûkarê şehîd Basil Hacî Emşo li gundê Tilxenzîr dane xuyakirin ku ew şehîdê Kurdistanê ye. Basil şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Basil ne şehîdê min tenê ye. Şehîdê her çar parçeyê Kurdistanê ye. Şehîd namirê. Basilê min her sax e li dinyayê. Mala Berzanî sax bin dinyayê. Bijî Kurd û Kurdistan. Her sax bê mala Berzanî. Heta nuqtek xwîn me heye Basilê min ew diye kese. Bejna xwe ji dayika şehîda tev de re tewênim. Şehîdê her çar parça ya û şehîdê Berzanî ya û rojam comerd firşik kir ser vê tiştê me berê xwe da mala Berzanî û elhemdûlillah û ez şehîdbûnayî pîroz dikim li diya Basil û li diya Besam û li tev de ya li her çar parça. Bejna xwe ji diya şehîda re tewênim û her sax bê Serok Mesûd ji me re. Çemê xwînê ev e bû sed sal li Kurdistanê naraweste û ji pêv azadiyê û dewletbûnê tu rê tune ne. Xortê gundê Tilxenzîr sozê din ku ew çeper xewle nemînin, ew tifeng bêxwedî nemîne û berdewam in bo berevaniya axa Kurdistanê. Ji gundê Tilxenzîr Ehmed Sofî Ark.